جبو جوانên roja me xeyalên mezin tenê ji qeyrana bergala civakê çawa derkevin re girêdayî ve wate hildigire. Ciwanên ku xeyalên wan tune ji rê derketine û ji jiyanê wan dakirine. Tenê bi gihîştina xeyalên rast digarin rizgar bibin. Rewşa kaotîk û qeyrana dawiya bergala kapîtalîzmê fêmkirin ji bo yê 2 salan. Destpêkê em konferansa xwe yê duyemîn diyarê rihê şehîd sara û şehîd rûken û şehîd fiyan û şehîd mijiyan û şehîd rûjîn dikin. Em di şax van hevalala da hemû şehîdên şoreşê pîr kirin û bejna xwe li hember wan tawînin. Rewşên siyasî li Kurdistanê şerekî bê eyman tê meşandin şerê qîrînkirina gelê Kurd di salan